Serokatiya Encûmanê di çarçewa kar û barê me yê ku me beryar stendî em ê bi fealiyatê civakî di civaka Kurdî dirûnê berî çend riya me yanî liqaek bi muhamiya kir. Îro liqa me bi rewşenbîrên Kurd bû yanî wek bêjimarek ji rewşenbîra bû. Me gelek mijar tê de yanî bi wan re nîqaş kir. Wed'ê Sûrî, zerfê siyasî ê ku dever bi tevayî tê derbas dibe, texîra hela siyasî di wed'ê Sûrî de tiştê yanî tesîratê wê çi ne, esbabê yanî navdewletî, esbabê ezematê ê ku mintîqetê re derbas dibe. Ino Sûrî bûyî meydanek vekirî ji Destêwerdana dewletên yanî mezin, dewletên herêmî ji ber vî ya em bên yanî wê çareserî tune le ku rola van dewleta di çareseriyê de hebe. Em wek Encûmana Niştimanî Kurdî wek Kurd yanî ka divê em çi bikin di pêşeroja xwe de meselen em bi çi rengî bifikirin di zerfê îro em dibînin Tu hêviyê çareserkirina siyasî di Sûriye de tune yî meselen. Mijara yanî lavatina Kurdî ew hîwar li Kurdî û Kurdî ev mijar yanî bi fireyî hat munaqeşekirin. Yanî wek nerînê wan me wergirtin didîtin û pêwistî gelkî mezin ji vê yekê heyî û me nerînê meclisê ji wan re daxuyanî kirin di vê yekê de û ê me wek encûman me bersiv dayî û me yanî Yanî ji etrafê dewlî ê ku yanî ji me xwestin û dixwazin ev mufewedat, ev hîwar vegere, me gotî em amade ne ser esasekî wê wesîqa demanata a ku wan emze kirî wan û Mezlûm Ebdê serokê Qesedê emze kirine. Îcmalen me li wan guhdarî kir, gelek rexne jî hebûn me bi sîngek fire ew rexnana wergirtin û ekîd yanî ku mirov kar dike wê şaşitî nehebin, wê kêmanî nehebin. Binpêkirinê ê ku di Efrînê çêdibin, di serê kaniyê wan de çêdibin, ev tiştana mijarek bi firehî em li ser sekinîn. Mijara hebûna me di nav opozisyonê û û tesîra me wek encûman li ser xelkê me di Efrînê de, alîkariya me bi vegera wan xelka re me ji wan re daxuyanî kirin. Baş yanî rixne hebûn li ser mesela Îtîlafê û fesailê bi ser Îtîlafê de ê got Efrînê binpêkirina dikin ev jî yanî mijarek fire wek vê ser hat sekinandin. Îcmalen bi giştî em dibêjin yanî civatek serkeftî bû giş xwedî rol bûn, rewşenbîr bûn, me bi sîngek fire li wan guhdarî kir û ekîd ev tiştê ku bêtin jî em ê li ser bisekin, em rexneyê ku hebin em ê muhawele bikin tecawuza wan bikin. Û em ê wek encûman, wek serokatiya encûmanê em ê berdewam bin di van dîtinê xwe bi fealiyatê ê civaka kurdî re. Bi rastî civîneke giringiyeke wêna heye ji ber ev ya jî hewldaneke ji bo guhdarî çêbibe di navbera siyasetmedara û di navbera rewşenbîr û akademîsyana de û xelkê mijûlên bi civaka kurdî. Eva jî diyalogeke tê vekirin bê wê çawa yanê qeyrana li Sûriyê çêdibe, çawa pirsgirêka kurdî wê bê çareserkirin devera me de. Çi pirsgirêkê me hene ke em karibin pevre gengeşe bikin û karibin pevre jî bigihên çareserkirinekê. Jê ji alîkî divê jî yanî di navbera Kurda bi xwe bi xwe diyan diyaloga di navbera Kurda de wê ser çi astê wê bê berdewamkirin, wê çawa yanî alavên ji bo ke ev ya jî têk ve nehere û karibe bigihê asta rêkeftineke giştî di navbera hemû aliyên Kurdî de. Wek van hevdîtinana evana pêwîstiyeke wêna heye, giringiyeke wêna heye, ji ber em li hevdu guhdar dikin ke em pevre bigihên nerîneke giştî, ew nerîna giştî yanî bê danî li ser masê û diyalog li ser çê bibe, bibe wek tiştekî yanî em karibin bêjin nakokî nemînin. Tiştê ew nakokiyê ge hebe ji wê navê rabin û ji bedêla wana be tiştêk em li ser hevdu dikin bêhtir ewa tê kevşûna wan. Yanî civaka navdewletî.